Silav careke dî bînerê Badînan ku em hatîne xelekeke dî ji bernameyê Stûna Miraz e. Di vê xelekê de şik wekû me di pêşê de diya diyar kirin ku dê li ser rewşa siyasî ya Êzdiyan bitin û bi taybet jî li ser Kongreyê Çarê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ku di vî kongreyê de ku du kesanên Êzidî bûyîne endamên serkirdayetiyê û eva bo cara yekê jî du kesan di nava partên siyasî yên Kurdistanê de du kes dibine endamên serkirdayetiyê. Bo vî babetê jî me mêvandariya zor berêz Şêx Dawid Cindî kiriye ku ew jî bûye endamê serkirdatiyê ji ser lêsta Yekitî Nîştimanî Kurdistan an ku ji aliyê Bazinê Şingarê ve. Şêx Dawid pêşiyê de pîrozbahiyê te dikin û serkeftina te û dîsan jî heke bo me behsa rêveçûna kongreyê çawa hate kirin. Gelek spas memnûn im ji vê derfetê ku em diyar bikin şemî xelkê re ku Yekitî Nîştimanî Kurdistan çi bû û çi ye û dê bête çi û kongrê çarê ku çawa Yekitî Nîştimanî Kurdistan xwe nû kir û wê xwe nûkirina xwe jî de ku çawa heqê her herêmeke û devereke seranserî Kurdistanê baş hate diyarkirin û bêguman li wê ev dabeşkirina serkirdatiyê li seranserî Kurdistanê û herêmê di Kurdistanê de ku hatine çêkirin wek federaliya hizbî ku heqê her kesekî û her xelkekî bête çespandin. Yeketî Niştimanî Kurdistan bêguman yanî eger hemî xelkê Kurdistanê û hemî xelkê Iraqê û menteqê jî hemî zanê ku çil wextekî nexweş û ku di ser miletê Kurd re derbas dibû di salê teftiya piştî keftina şoreşa Kurdistanî el wî wextî de ku çawa birêz Mam Celal û çend hevalê wî ku careke dî karine wê şoreşê nû bikin û ku xelkê Kurdistanê bigihîne qonaxa axêrê el wî wextî ji de Bêguman Yeketî Niştimanî Kurdistan li ser esasekî fikrî hate damezrandin, li ser esasekî ku hemî xelkê Kurdistanê beşdariyê li şoreşê bikin û ku hemî xelkê ku li nav rêzê di Yeketî Niştimanî Kurdistanî de wî wextî jî ku cihê qerarê bin û raya xwe hebe ku çawa rêvebirina a şoreşê. Bêguman ev kongre, kongreyê çaremîn Kongreyê Yeketî Niştimanî Kurdistan bi rastî jî em bijin wek munatifekî gelekî mezinî tarîxî bû hem li tarîxa Herêma Kurdistanê de û miletê Kurdistanî hemî bi giştiyek li her çar parçeyê Kurdistanî jî de. Bêguman tiştê esas ew bû ku hate diyarkirin ji hemî dinyayê re jî ku yeketî ne yeketiya terefekê ye, Ku yeketî ne yeketiya şarikê ye, yeketî yeketiya hemî xelkê ye û tekîd jî kir ku yeketî ku çawa tefaul û hemahengiya hemî rêxistinê di yeketî pêk ve ye û îthbateke mezin ew bû ku çawa li ser bazindê Şingalê ku bêjin li ser herêma Şingalê ku ew tefaula mezin e li gel kandîdê Şingalê bo Serkirdayetiya Yeketî Niştimanî Kurdistan hatiye kirin seranserî rêxistina Yeketî li hemî em bijin Kurdistanê û Iraqê û derveyê welat jî hate diyarkirin ji me re ku çawa ku nûnerîtiya Şingal wextê çend hevalê ku derkeftin Şêx em dê behsê kin ku derçûna du kesan bêjin em dê behsê kin Duruşmê nûbûn bû ku nûbûna yeketî. Mebesta duruşmê yanî mebesta kongreyê çi bû nûbûnê? Belê bi tekîd yanî her organik hebe her muessesek hebe bêguman lazim e bête nûkirin. Ew nûkirin jî ew bû ku xûnike nû bikevête nêv rêxistina Yeketî Niştimanî Kurdistan de. Lê bi rastî jî ev dirûşme dirûşmê Mam Celal bûa Xwedê bi rehmînê. Yanî her car Mam Celal tekîd dikir ku yeketî lazim xûnike nû bikevête an nav de heta ku karibê muwakeba hem her tetewuratê heyn li seranserî dinyayê de bête kirin. Li ser wî esasî jî Jimareke baş ji genca hate pêş heger ji her du fiyayê jî heger jin û mêr her du hatine pêş. Mesela nûbûnê ev bû. Nûbûn jî ew e ku wextêke bîr û behwer û hizrê wan genca li ser esasê ew rêbaza ku Mam Celal danî, li ser esasê mafê mirov. Heqê çarenûs her yanî ew dirûşmê diyeketî ku çawa ev gênc û ev xûna nû karibe bi tir muwakeba wê bike ku karibe bi tir evan dirûşmê ku berî niha hatine danîn bête çespandin bo hemî xelkê Kurdistanê. Belê şe girîngiya bêjin gêrana vî kongreyê di vî demî de çend bû yanî taybet jî bo wekû êketî hem wekû Herêma Kurdistanê û bo Iraqê jî. Tekîd yanî ew bi xwe bû yanî mefrûd be piştî kongrê sê çar sal derbas biben yeketî kongrê xwe çarê Neh sal sala çûn bo gêrobûna wê. Belê a. Bes hûn hemî zanin yanî 2010 wextê kongrê sê hatiye kirin û pişt wê çar sala yuftered yanî li 2014 hat bayê kirin lê bes ehdathê ku li Iraqê hatîne dirust bûyîn û xasa mesela Hatina DAIŞ û rûxandina gelek parêzgehên Iraqê û şerekî tund hatiye kirin beramberî DAIŞ û ku wezê Iraqê hemî siyasî û eskerî û aborî jî têk çûbû. Bêguman li wê qonaxê de gelek gelek zehmet bû ku yeketî karibe kongrê xwe çarê bibestîn. Lê leno yeketî hem li ser biwarê siyasî, li ser biwarê aborî, li ser biwarê eskerî jî gelek Yeketî rûbirûbî DAIŞ bûbû. Yeketî rolê xwe gelek gelek hebû li dijî DAIŞ ku çawa karibe ser cephe sengera beramberî DAIŞ şerekî tund hate kirin bi hezarata pêşmergê Yeketî Neştimanî Kurdistan bûne qurbanî bo azadkirin û parastina xaka Kurdistanê. Li ser wî esasî ev yani hokar hem ku hemî geştbûne yek û dê mumkin nebû ku li wê qonaxê de El qonaxa ku hatiye destnîşankirin ê kongre bête kirin. Piştî ew qonaxa derbas bû, piştî çend gorankariyê Iraqê hatine kirin ê siyasî jî her zurûf net muheye bûn heta ku gihişte vê qonaxê gel 21 12 sala derbas bûyî kongre bête bestandin û kongre biheyt kongrekî serkeftî be. Bi rastî jî kongre Yani piştî ke hatiye kirin li ser qaîde de dest pê kire konferansê komîte û konferansê malbende hatine kirin heta ku nûnerê hemî herêma û devera beşdariyekê bikin û beşdariyeke rasteqîne û duristî bû ku xelk karibe raya xwe bi duristî bigihîne te nav hola kongre de û her kêm û kasiyê ji tên ku bine çareser kirin. Belê Şêx, gelek caran dihate gotin ku piştî gîrobûna bijî neh salan li ser bestina kongreyê wan ê çarê Yeketî Nîştimanî Kurdistan ku Yeketî ew şiyan nemayîne an ku ew hêz nemaye ne ew hêzê ye ku kongreyê xwe bigêrite. Yanî gelek caran ragihandinê de hindek layînê siyasî digotin ku Yeketî nikarit kongreyê xwe encam bidetin. Yanî. Belê, bi rastî bestina kongre û encamê kongre ez bijim welameke here baştir bû. Ez wan dezgehê mîdya û rageyandinê de wextê ku ev ev mesele ser Yeketî Neştimanî Kurdistan her radigeyandin û her diyar dikirin. Ji hemî dinyayê re hate diyarkirin ku Yeketî kî ye û Yeketî çawa ku karê kongrê xwe bike û kongrikî serkeftî bû. Bi rastî kongrikî birayetî bû. Ew encamê wê jî baştirîn encam hatine çespandin. Yanî diyar bû şêx ku te pêşî da ji derkê ku Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ne ya çû hêza ye an ya ku binemalaya derkeftiye ya Yeketî ya miletê Kurd giştî ye. Bêguman e yanî bi rastî jî heger tu bêyî li wan ew însanên ku derkeftîn ku bûne nav Encûmenê Giştiyê Serkirdayetê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan de ye ku ji 121 kesa pê tê bi dehan bi dehan însan ji wan hene. Însanê kurê feqîra û belengaza û jara bûne lê xudan şiyan bûne êketînî rasteqîne bûne êketînî ku fi'len karîne rolê xwe bileyzê nav komelgehê de ku karîba bi şeklekî duristî di ser rêbaza Mam Celal û ser rêbaza yeketî û mafê mirov û Her meseleka xizmeta xelkê de bê, ew însan derkevne. Belê Şêx Eka bêne şer bê ser alî êziyatiyê ve eka to boma bêjî êketî û êziyatî boma şiroveke yêketî û êziyatî çawa ye? Êketî û êzidatî bi rastî jî her car yanî bi dehan cara jî li muqabilê televîzyonê jî de û li kombûnê resmî jî de û li kombûnê berfireh jî de li nav xelkê û li semînara jî de me diyar kire ez wek kesik yanî Her car jî min diyar kire bîr û bawerî û îmana min bi Yeketî Neştimanî Kurdistan hatî ku Yeketî Neştimanî Kurdistan ya her xelkekî ye. Yeketî Neştimanî Kurdistan heke tu ji zawiyeke vê lê binêrî ez bawer dikim ku em êzdî dibêjin Yeketî ji êzdiya re hatiye kirin. Birayê Kakayê ji nefsil hal e. Birayê Şebeka ji nefsil hal e. Her her miletkî heye ku li nêv rêzê di Yeketî de. Kar bike. Bi rastî jî ew însan bijî yeketî ji me re hate kirin û ne ji kesî di re. Û sebeba wê jî ew e ku heke tê wextê ku to heker êzidî bî û heker kakayî bî û heker şebek bî û heker mesîhî bî û heker bisulman bî û tirkman bî û ereb bî û her kesek jî bî. Wextê ku yeketî wê rê ji te re vedike ku dikaribî dîfaa xwe bikî, dîfaa dever û menteqa xwe bikî, dîfaa ewî xelkê ku întîmaa te jê re heyî Tu wê dîfaê bikî bê astengî bikevine rêya te de. Bi rastî jî di ser vî esasî yeketî em dibêhnin girêdaneke wê qewet bi êzdatiya me ve heye. Êzdatiya me jî em him zanin ku qonaxeke çend de bi zehmet re derbas bû ku ew fermana hatiye kirin sê heşt 2014 û berî wê jî. Berî wê jî ku em bêjin berî Di salê tevtiya de ku dewrê Mam Celal çend bû ku roleka mezin bide a kadirî û pêşmergêt Êzidiya wî wextî de yanî rehmetî Hisên Babe Şêx şehîdê yeketî û şehîdê însaniyetê û şehîdê Êzidatê ku karin em vê vê bêjin el wî wextî de şehîd Hisên Babe Şêx endamê Serkirdayetiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan bûye piştî wê ku el 91 Wextê ku serhildan li seranserî Herêma Kurdistanê de çêbûyî û deverê Kurdistanê de çêbûyî, wî wextî de ku xelk û rêxistineke a girêdayî bi kurdîtiyê ve wî wextî de her xelkê Şingal diviya raperîn û serhildanê bike. Wî wextî de Mam Celal axiftina xwe hebû ku çawa Şingal bibête parastin. Piştî wê ku li 92 di wê kabîna hikûmetî hikûmetê hatiye duristkirin ku çawa Mam Celal hatiye û Êzdî anîne pêş û Êzdî kirine wezîr dê û silsileka sala ku ew em lê binêrin ku çawa dewrê Mam Celal hebû her car çêkirina kesatî û şexsiyeta însanê Êzdî. Bi rastî muhim ew e ku yanî bi sedanê sala ku wextê eke ferman bi serê miletê Êzdî de hatiye kirin li vê ruqa cografî li vê li van mantiqa hemî her car însanê Êzdî Ew şiûr kire ku yanî hemî etraf û hemî dinya jî dijmin in ne jê re. Mam Celal û ew însanê ku li saykolojîka wiha de jiyana xwe derbas bike bêguman her car dê çavşikestî bê, dê şiûrê bi xwe binêke. Îhtîmal nikaribê ku serkirdatî û qiyada a xwe bike û xelkekî jî bike. Mam Celal rolê wî yê esasî ew bûwe û bi rêya Yeketî Neştimanî Kurdistan her car ku çêkirin û avakirina kesatiya însanê êzidî bike. Li ser vî esasî me dît yanî ku Yeketî Neştimanî Kurdistan ava kire ku ji kesatiya însanê Êzidî re li ser wî esasî ku min dibênin rebt dike a gelek bi qewet li navbera Êzidatiyê û ji alê ji alê komelgehê ve ku ji alê mujtema ve ji alê yanî însana ve rebta wê bîr û bawerê di Yeketî Neştimanî Kurdistan ve heye. Belê Şêx, diyar e di vî kongreyê de şêx yanî bo cara yekê du kesanên Êzidî bijîn cenabê te Şêx Dawid Şêx Cindî Şêx Kalo dîsan jî heval Emîn Babe Şêx ku bûne endamê serkirdatiyê ku bo cara yekê di nav parteke siyasî ya Kurdistanê de du kes dibine endamên serkirdatiyê. Diyar e berî hingî jî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bijîn Xwedê lê xweş bitin heval Şehîd Hisên Babe Şêx endamê serkirdatiyê bû. Lê niha bûne du endamên serkirdatiyê. Aya eva tumuhatê Êzidiya bûn? Aya hûn dikarin çî bikin bo Êzidiyan? Hûn her du endamên serkirdatiyê bo dengê Êzidiyan bigehîne serkirdatiya Êzidiya. Bêjin serkirdatiya Yekitî. Belê, bêguman ez bar dikim mesûliyeta heval Emîn Babeşêx û ez jî li gel wî de dê mesûliyeta me bitir bû. Li qonaxeke zehmet de ku niha em derbas dibin, em Iraq, Kurdistan û hem em bêjin qedî û doza Êzidiya jî. Belê me miletê Êzidî jî hemû bêjin jiyaneke pir zehmet de derbas diketin niha. Bêguman û yeketî jî wek hizbike desthilat hem hem li Iraqê û hem li Herêma Kurdistana Iraqê jî de Tiştekî esasî Yeketî Neştimanî Kurdistan heke min jin li her du hikûmeta ji de. Bêguman barê me bitir wê giran bê, bêguman şixul bitir jî wê ji me yê te xwestin heta ku karibin bi rêya Yeketî Neştimanî Kurdistan, bi rêya nûnerê hevalê di Yeketî Neştimanî Kurdistan hem li hikûmeta Iraqê de û hem li hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê jî de ku em karibin bitir mesela Êzidiya Em bînne berçav. Rast e, yanî wek Serkirdatiya Yeketî Neştimanî Kurdistan berî niha jî ku li sê heşt jê kerem behs bikin, bi rastî jî wî wextî. Dewrê hevalê di Yeketî Niştimanî Kurdistan dewrekî gelekî karêger û giring çîbûa ku piştevaniya berxwedana hêza parastina Şingal û hemî hêzê Êzidiya kirin li Şingalê de. Lê niha ku ew qonaxa berxwedanê derbas bi qonaxa ku niha em tê de qonaxa şwê ve jî tê çend milefatî Êzidiyayê gelek hesas hene. Û giring hene ku lazim e bêne çareserkirin. Ew jî yek ji melefê awara, melefê avakirina Şingalê, vegera xelkê me ku çawa car diyan vegerine ser Şingal. Mesela cînosayd û mesela keysê Êzdiya li ser astikî navdewletî jî. Bêguman ev hemî melefat, melefatinî gelek muhim ne û melefat ku ji me bêtir wê ête telebkirin, bêtir em kariben bilivînin heta ku em kariben Encamnî baştir ji Êzdiya re û xelkê Şingalê bi giştî re ku em bi dest vebînin. Ew jî taban wê bi rêya Yeketî Neştimanî Kurdistan û ku Yeketî Neştimanî Kurdistan weke pêşî de me behs kirî dewrê xwe li hikûmeta Iraqê û li hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê jî de. Li ser vî esasî em dê şol bikin. Ma eda a meselê di rêxistina hizbî jî ew jî bêguman dê şolekî baş jî di ser wê meseleyê te kirin heta ku em kariben bi rêya rêxistinê jî em kariben destê harîkariyê bigihînine a miletê Şingal bi giştî û taybet miletê Êzdî. Yani dibêjin ya vejê bi derfeteke dî bo Êzdiyan ku du endamê Yeketî du endamê Êzdî bûne endamê serkirdatiyê bêjîn bi rêya Yeketî ew bitir ev ê bêjîn melefê Êzdiyatiyê biherikînin. Bê guman e yanî bi rastî jî tu zanî yanî heker wextê encûmenekî serkirdatiyê her hizbikê hebê ew encûmene yanî her car biryara wî dibête biryara dawî li ser mesela teşkîla hikûmetê li ser mesela kandîdkirina çend însan heben bo postêt hikûmî bo postêt hizbî bê bo postêt êd îdarî bê li ser wî esasî hebûna do serkirdayetî êzdî li encûmenê serkirdayetiya giştiya Yeketî Neştimanî Kurdistan de Bêguman dê dewrik baş dê hebe bo çespandina gelek mafa bo xelkê Şingal bi giştî û Êzidîya bi taybet. Belê we bêjîn mihawele dikin hûn piştî hûn geşîne vê qonaxê ku postê bêjîn endamê serkirdayetiyê we welgirtî hûn postê bilindtir bo Êzidiyan dest bibînin. Bêjin mekteba siyasî heka durist çê bitin, ji alê postê dî vêt hikûmî yêt herêmê. Bi tekîd yanî siyaseta Yekêtî Niştimanî Kurdistan bêguman li gor peyrewên navxweyê Yekêtî Niştimanî Kurdistanê ên nû ê ku bête danîn ê bête pesendekirin xîlala yanî çend rojê ji wê ve tê. Bêguman sîstemekî nû ye yanî ne ku tu bijê ew sîstemê klasîkî yê teqlîdî ye. Sîstem him hate guherîn. Li ser wî esasê wî peyrewê navxwe ê ku bête pesendekirin ji Encûmenê Giştî Serkirdayetiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan bêguman dê gelek mafî hemî herêma û hemî menatiqa dête çespandin û wek Şingal wek Êzdî jî bêguman heger li postê hikûmê bin heger li postê Siyasî jî ben û kan bin, postê hizbî jî ben bêguman dê dê hesat û dewrê me bitir hebê. Belê Şêx, gelek cara behsa wê çendî tu dikirin ku Yeketî Niştîmanî Kurdistan nikare tu li deverên Êzdiya kar bike ji ber coxrafiya bijîn mintaqa an ku ji ber ku aliyekî siyasî bijîn hukmî lê diketin û derfetê çêbit hinde nadine ku Yeketî. Hûn wekû endamên Yeketî Niştîmanî Kurdistanê serkirdatiyê Di heta çi radeyê we mecal hebetin yanî hûn harîkariya Êzdiya bikin di vê mecalê bêjin yê berteng de ku Êketî Niştimanî Kurdistan tê de? Êketî sinûr nîne û Êketî hîç îtirafê bi sinûra jî nake. Êketî îman û bîr û bawerê Êketî bi xelkê heye. Bi avakirina însan heye. Bi avakirina însan li her deverêkê jî de hebe. Mesele ne mesela cografiyetê ye. Ne mesela ku em bêjin Heger hinek heval, hinek birader wê hizrê bikin ku senterê Yekêtî Niştimanî Kurdistan heger Silêmanî bê, em ê wê te tekîdkirin ji dinya hemşkî re ku senter Şingal e jî, senter Germiyan e jî, Helebçe ye û Duhok e û Beşîqe ye û Mûsil e û her cihekî ku însan tê de hebe, bîr û bawerê wî, bîr û bawer nît azad hebên, bîr û bawerê wî û îmana wî hebe ku bi qebûlkirina însanê muqabîl, Êketî dê li wê derê bê û êketî dê dewrê xwe baş baş destînê çawa ku berî niha êketî dewrê xwe hebûa dê êketî ew dewr hebê û zêdetir jî. Belê Şêx, ka bînî baradoxê niha Iraqê û tê de boretin ku piştî kuştina bijîn Silêmanî û Ebûl Muhendisî wan an ku. Metirsiyeke di nava kêm ayîna de û bijîn çêbûyî ku careke dî DAIŞ serhildet û di vê feraxa niho emnî tê de Iraq tê de bimeş. Pêtivî Êzdî di vê qonaxê de çi bikin ya baş e? Yanî bi rastî jî ev ev baredoxekî giştî ye li seranserî Iraqê. Sirayekî navdewletî hebûye yanî a diyar e yanî navbera. Yanî fere Êzdî reke xwe di nava wê sirayê bikin yan na? Ez bawer dikim Êzidî heta bi hedekî gelek mezin dûrî vî sirayê ne. Ew sira sirayekî meztir e ji astê ku tu bêjî miletekî wek Êzidî ya wek miletê li dijî ku bête terefekî li vî sirayê de ne. Ev sira sirayekî navdewletî ye, sirayekî navbera Eqtaba de eger Emrîka û Rûsya hindek her du aliya ve hekerin bêjin Îran û Tirkiye û hekerin bêjin yanî li astê kêmtir jî de cih daxê bi rastî jî yanî heker xelk û em miletê vê deverê giştî hekerin bêjin Rojhilata Navîn bi şiklekî am ku bûne edewatekî li destê van cemser û eqtabê mezin de heta ku kariben ew xwe bi xwe ê ku dibipelêxin û ê ku dibikujin û mesalihê xwe ê aborî û komelayetî û her tişt têk bidin li ser esasê planê ku têne danîn. Wek êzidî, wek miletê yanî eqeliyatê dî ez bawer nakim ku heta bi wî astikî karibin bikevin ya bibene laibekî esasî li van mewzûa de ne. Lê her car yanî ew miletê Eqeliyatê ku heyîn li Iraqê de bêguman dê new'a tirsek hebe, new'a mexawifin wê hebin ku ev sîra û milmilana mezin li navbera van dewleta de dê ku çawa tesîra xwe ya xirab ya îcab di ser van mileta de hebe. Bêguman ev sîraa dê îhtîmal ev sîraa dirêj bibe heger em nikarin ku tehdîd bikin ma wê çend bes Li gor ehdath û meseleyên ku bi lez lez wî têne kirin, bêguman yanî nearamiya hey ku li Iraqê de tesîra xwe li ser li ser nefsî û psîkolojiya hemî xelkê heye û bêguman yanî eqeliyatê ê dînî ê ku li Iraqê de dijîn bi hukmê ku tecribe hatiye kirin li 2014 de ke çend tesîreke xirab Li ser wan eqeliyata hate kirin bi taybet êzdî û mesîhî û mijinkakayî tesîreke gelek xirab xirab li ser wan hate kirin ku ew eqeliyatê neyt bisulman ê ku jiyana xwe derbas dikin li vê derê. Ekîd yanî mexawifê di wan wê hebin her feraxek û boşatîka emnî hebê bêguman ew grûpê terorîstî ew grûpê çekdar Ew dê mihawelê kin careke di ser hildin. Bes li qenaeta min de ew ew derfeta wiha mezin li destê wan grûpê çekdarê terorîstî de nîn ku careke dî keribin hereşêt mezin û erdê bi dest xwe bigirin û erdê dagîr bikin û evan evî miletî yanî ku wan bêjin evî xelkî careke dî qet û am bi serê wan de bînê ya malê di wan talan bikin ya dayik û xwişk û wan dest dirêjiya di ser wan bikin. Lê ew mexawif wê hebin û dîtina min de ew mexawif heta bi hedekî ke daxilî me de nikarin derêxin jî bes ew mexawifê wiha mezin mezin wê di ser me nebû. Belê Şêxeka bo me dimay pirsyar ji ber ku demê me nema dîtina te dî carekî dî ez ew kem bêjim pêtivî ye îro ke êzidî çi bikin da ku Bine yek dest û bo her biryareke bête danan ku dûr ji aliyê siyasetê ve yanî kar bikin ji bo parastina êzdiyatiyê ji bo destveînana hindek harîkariya an bo wan kesanên niha nêzîkî bijîn 350 hezar kesan êzdî di nava xîvetan de jiyîn dîsan jî bo wê çar tiştî bikin ku ew kesanên mayên keç û jin û zarokên me mayên destê DAIŞ de ew jî bêne rizgarkirin yanî pêtîvê îro êzdî çi bikin Yanî piştî boriya pênc sala di ser wê cînosayda ser Êziyan de hatî. Belê bi rastî ev mesele em karin dabeş bikin ser çend yanî babete yanî. Yek ji wan esas ew ku însanê Êzidî yanî em bitir xwe xudan derkevin. Em karibin bitir xwe bikin xudan îrade. Heta ku em karibin em vegerine ser mal û halê xwe, em vegerine ser Şingalê, ser erdê Şingalê. Bi rastî jî mişkila Êzidiya el xilala sedan salê derbas re bûyîn û ew cînosayd û fermanê ke bi serê Êzidiya de hatin. Muşkila me ya esasî ne li kuştina însana de bû. Muşkila me ya esasî li destê ku erd çawa ji destê me çûye. Em karin bijin bi dehan, bi sedan kîlometrê erda ku ji destê Êzidiya bi xilala van fermanê salê derbas re bûyîn. Her çone û her her erd ji destê me çûye, her miletê Êzidî gehiştiye ku hinek erdî kêm kêm li dest de bimîne. Muhim ew e li dîtina min de ku em karibin bi tir heger çend asteng li ber rêya me ji te heben, di rêya me ji te heben ku careka dî em vegerine ser Şingal û erdê Şingal ku em em ji dest nedin. Ev amilekî esasî ye. Amilê di duwê her însanekî êzidî heger waciheke siyasî bê li hizbikê de ya ku li hikûmetê de bê ya ku li organ û muesesatê teşrîî ji te bê Ew jî ji aliyê xwe ve xwe deynin êzidî berî întîmaeka dî. Yanî her întîmaeka dî ku tu ji xwe re li vê qonaxê de hesab bikî bi rastî jî dê metirsîk û xeterîkê li ser li ser miletê te wê dirust bike. Întîmaa me ji êzidatê re lazim întîmaeka a bi dirustî bê heta ku em karibin berxwedaneke. Şêx Kurtî, Haka ê ketî sibey hol te kir ku tu pêşilkariyê mafê êzidiyatiyê bî yan ku tu Mafê êziyetiyê êxî ser piştber alê xwe yê siyasî li çî kê? Êketiye vî tiştî nake û êketî heker vî tiştî bike jî ez bar dikim pêşê ji dema behs kir. Êketî û êzidatî rebt dike wana esasî û lînkekî esasî navbera wê de hebûa. Êketî yanî rêbaza Mam Celal, rêbaza Mam Celal ku çawa dikaribî mafê her însanekî biçespînî û biparêzî. Êzida êketî rojek ji roja jî ku rêl me negirte wek şexs û rêk di rêxistina Êzidiya nêv nêv rêzê di Yeketî Neştimanî Kurdistanî de negirte ku parastina mafê Êzidatê û miletê xwe bike û hemî devera xwe bike. Dest xweş bo endamê serkirdatî Şêx Dawid ku îro ke mêvanê bernameyê Stûna Miraza bû. Gelek spas bo van pêzanîne û hêviya serkeftinê bo te û hevalê Emîn Babeşêx jî dikeyn û ku demê bêt de ku hûn her du jî Karekî baş bikin ji bo êziyan û ji vî baredoxê metirsîdar êziyan qurtal bikin çî ji halîkariyê bitin çî ji aliyê siyasî û madî û manewî ve ji bitin. Gelek spas bo te ku tu mêvanê me bûyî. Gelek spas. Belê bînerê hêja li hêr kimatîna dima ya vê xelekê ji bernamê Stûna Miraz e heta xelekeke dî bin çavdêra Xwedê bin.